Di berdewamiya çalakiyên şermezarkirina êrişa artêşa dewleta Tirkiyeyê û komên Tindirew li ser kantona Efrînê û ji bo piştgirtiya gel û berxwedana şervanan li Efrînê, eyaleta Qamişlo û alîkariya çar rêxistinên civaka sivîl, Heyva Sorî a Kurd, Meclisa Tenduristî, rêxistina mafê mirovan, odeya pêşezaziyê û bazirganiyê konekî mangirtinê li bajarê Qamişlo vegirtin. çalakya me îro dibin sîwana rêveberiya Meclisê Qamişlo ya eyaleta Qamişlo de ye em çar saziyê sivîl dibin de kar dikin yek jî mafê mirovayî û Heyva Sor û Meclisê Tenduristiyê Xurfê Tîcara û Sînaya bajarê Qamişlo armanc ji vî konê wê yani piştgirtiya gelê Efrînê hem di milê maddî de hem di milê mehnewî de Konê mangirtinê wê heftîkê berdewam bike ji bo pêşwaziya kesên gotxwazin alîkariyê pêşkêşî gelê Efrînê bikin û her wiha wê hemleyeke danheva imzayan jî wê birêve biçe. شرق هال عفرين دبي براسي شركي لهمبري كردستان نا عفرين تاني جبو فيجي أنا قلي عفرين بحاجتي ويه بحاجتي درمانة بحاجتي آليكارية بحاجتي خوينية بحاجتي حمون آليين قو بهتري خوا إنسان حاجتي خويا حاجتي ويه جبو فيجي ما أفكون بيستيا ويدي وأمكون دينين وقالما بشدار يبدأ وأركاري يبدأ يعني. Êrişa artêşa dewleta Tirkiyeyê û komên Tindirew yên pêvgirêdayî li ser kantona Efrînê nêzî heyvekê dibe û di vê êrişê de artêşa dewleta Tirkiyeyê her deverê bombebaran dike bi hemû cureyên çekan. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.